بردفکê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan Babar Balûş ra kand. Gorewşa Kembaxiyê li Ewropayê gihiştiye asta herî bilind û jiyan lê kampa Edomînî lê ser sînorê Makedonya û Yunanistanê nayê tehemûl kirin. Her wiha tekeskir got roj bi roj rewş kembaxtir dibe bi barîna baranê. Ji aliyê xwe de jî berpirsêrê xistina pizîşkên cîhanî Liğdayns dibêje bi dehan zarokên Golkampa Edomînî dimînin di rewşeke tenduristî xirab û metirsîdar re derbas dibin. Got bi gelek êş û nexweşiyan ketine. Mîna ku xuk û werşîn û tayê. Her wiha tekeskir got girtina sînor nabe rêgir pêşiya hatina koçberan ber bi Ewropa ve. Her divê derbarê de Serokwezîrê Yunanistanê Alexis Tsipras rewşa kampa Edomînî bi şermezariyekê ji serdemiya Ewropayê wasif kir û got ku welatî wî barekî giran hilgirtiye û bi erkê xwe radibe ku tanîha li gorî gotina wî Yunanistan 50,000 navendên pêşwazîkirina koçberan dabîn kiriye û wê di heftiya bê de 10,000 navendên din jî ava bikin. Bi dehan penaberên li kampa Edomînî tevî zarokên xwe çûn nêzîkî dergehê sînorî û dê jêr duruşma dergeh vekin xwepêşandanek li dar xistin. Her wiha hat zanîn ku penaberekî Sûrî li hember girtina sînor ketiye greva birçîbûnê. Tê zanîn ku derdora 12,000 penaber li kampa Edomînî dimînin û hejmarek din jî li bexçeyên derdor di rewşeke zehmet de dijîn.